Redkirina dagîrkeriyê ji aliyê miletên azadîxwaz bi gelek awayan tê, ji wan jî xwenîşandan û mangirtin û giravên birçîbûnê. Serbarî hin awayên dî yên car car weke karekî tekane welatiyên sivîl dikin, mîna rawestan di rûyê alavên çekên giran de bi destên bilindkirî yan jî xwedirêjkirin li ser riya hatin û çûna wan alavan. Yan jî havêtina keviran li ser riya alavên leşkerî. Di dema vekêşana hêzên Amerîka ji Rojavayê Kurdistanê û dana çiraya kesekê ji bo destpêkirina operasyona Tirkiyê, welatiyan ji bo derbirandina şermizarkirina wê vekêşanê, xox û becanê sor û kurtûpe anko petatê têkçûyî havêtin wan hêzan, ew jî li Rojava û Başûrê Kurdistanê. Wekû karvedaneke sîmbolî. Lê ya ku ciwanekî ji bajarê Amûdê kirî ji hemû cûrên redkirinê cuda bû. Ew jî dema ku keteke an ku fereke pêlava xwe havêt zirûpoşeke hêzên Tirkiyê di dema derbasbûna wan de li ser riya di navbera Amûdê û Dirbêsiyê. Îmad Fewzî Îsmaîl min Medînet Amûde. Biryara min ew bû ku derkevim ser zirîpoşê, ala Tirkiyê biqetînim û bavêjim. Lê belê ew zirîpoş bê al derbas bûn û me becanê têkçûyî havêtinê. Piştre min pêlava xwe havête ser. Îmad derçûyê Peymangeha Perwerdehiyê ye ji sala 2001 ve ku ew bi xwe ji dayikbûyê sala 1980 ye. Mamostayê dibistanê ye ji bo polên seretayî. Karîbû dersekê anko waneyekê bide hêzên dagîrkerî û nameyên xwe bigihîne cîhanê. Du armancên min ji wê yekê hebûn, yek jê şandina nameyekê ji bo cîhanê ku zanibin em miletê deverê dagîrkeriya Tirkiyê red dikin. Nameya din jî ji bo nava Tirkiyê bû, bi taybet hikûmeta Tirkiyê ya ku dibêje ew hatine me rizgar bikin ji sitemê. Ez dibêjim ku min karî wan nameyan bigihînim. Her wiha min karî du nameyan bi yek pêlavê bigihînim. Îmad serbarî ku mamostayê dibistanê ye, her wiha giringiyê dide nivîsandina helbest û gotaran. Û ji hejmarek rojnameyên navdar re dinivîsîne mîna El Erebî El Cedîd û Sasa Post. Ew nameya ku şandî, biriya havêtina pêlava xwe li ser zirîpoşa Tirkiyê di dema dewriya wê ya hevbeş li gel Rûsyê, karvedanek baş bi xwe re anî û bû cihê dilxweşiya welatiyên deverê di pila yekem de û bêhtiriya dezgehên ragihandinê mîna El Erebîya û rojnameyên navdar mîna Şerq El Ewsat ew yek belav kirin. Serbarî karvedana berfireh li ser sosyal medya. Karvedan pir pozîtîf û erênî bûn. Hejmarek mezin ji nameyan li ser hêlên min yên pêwendiyê ji aliyê rewşenbîr, nivîskar, bîroknasan ve hatin. Serbarî karvedana miletê Kurd li ser sosyal medya. Ew yek cihê şanaziyê bû ji bo min. Tevî ez dibînim ku ez bi tu karekî mezin ranebûme. Bi ferek anku keteke pêlava xwe, Îmad karî helwêstekê tomar bike. Niha jî welatiyên Rojavayê Kurdistanê berdewam in di havêtina kevira de li ser alavên leşkerî yên dewriyên wan welatên ku hêzên wan li Rojavayê Kurdistanê dimînin. Şêrîn Kîlo.